بله گاواکو اف داخویانی پیشی هات داین بالا هر کسی کشاند لورا سروک مهپ دولت بخشلی خبردان خو کربو گوتبو کو او نفوس کوان یه وان نافچیان یه قضایان یه ایلچان یه کش 100,000 زیاده تره بلا ببن باشار و 27 نافچه بوی آوی اوی بین آواکرن و ببن باجر پشتیوه گوتنه نافچین هرمه جی کلجان گلک رابو بو. Yeni yüzyılda 100 il, 1000 ilçeden müteşekkil idari yapısıyla gücüne güç katmış bir Türkiye'yi inşa ve ihya etmemiz mümkündür. Devlet Bahçeli, dikomcivina MHP de gotubu ve set salanuya Türkiye'de hejmara bajaran bibe set u hejmara navçeyan jî bibe hezar. AK Parti bi awayekî erênî li pêşniyaza Bahçeli dinêre. Li gorî pêşniyazê wê navçeyên Cizîr, Sörek, Erdîş, Midyat û Geverê bibin bajar. Xelkê Geverê li îhtimala ku wê navçeya wan bibe bajar gelekî bi kelecane. Em jî gelek pê keyf xweşin, milletê Geverê pê keyfa xweş e, milletê Şemzîna pê keyf xweş e, milletê Robarokê pê xweş e, keyf xweş e, milletê Büyük Çiftlikê pê xweş e, milletê Esenderê pê xweş e. Yani em heme pê keyf xweşin. Gever cîkê mezin e, Gever welayetê heqet ketin. İnşallah mi demekî nêzik da bine welayet. İnşallah vecade bu devlete macibita mazinek am hasken qotqiya geverij nav da habite nav yüksek ve yani bu meşamzina bu me geverij vallahi serbilindiye. Em millete geveri gere pek keyf hoşun. Ev karara bu millete geveri gere faydalıya. Şenî û xelkê Erdîşê jî ji bo ku qezaya wan wê bibe bajar spasî Serokkomar Erdoğan û Serokê MHP Bahçelî kirin. İnşallah umuda me Xwedê em süreç evekî Erdîş bibe îl em beklemiştik. Em inşallah em hez dikin ki eva bibe îl em jî Erdîş olarak em 5 sala em hêviya wî sekîne inşallah eva jî em pê müjibin. Levra hatay wani 100 kilometre dûrê wanî ye. Levra jî dûrê agirî 130 kilometre ye. Levra Bitlis 106 kilometre ye. Levra Erdes 30 kilometre. Em dixwazin Erdîşa me bibe îl. Xelkê Sörêgê jî demeke dirêj li bende vê mizgîniyê bû. Piya Serokê MHP Devlet Bahçeli qandê va se tane sûka qalê se tane sûka ke niyan de euro namê Sörêgî jî raverin û no Sörêgîja niyan de hawayên do bol weş viraşt. Bahsê de suja û tane ilçak hene êdê bibe îl. Ne anlayan sûk jî est o. Ma vanekî inşallah sûkê ma de jî bibo îl. Her wiha Midyat jî bi vê pêşniyazê kêfxweş bûn. Midyat hem zenginiya ve turizmê derkeve pêş û ziman li vê derê û dîn zengînî heye li vê derê evna yani semboleka mezin e yani em ê zehf kêfxweş bin vê nakê. Midyat bajarê Sûriyaniya, bajarê Êzidiya, bajarê Kurda, Tirka hemû tev de ya jiyaneke xweş tê de heye. Ji ber wilo em dixwazin Midyat jî bibe îl û înşallah zamanekî nêzik de em vê mizgîniyê Cumhurbaşkaniyê xwe dixwazin. Di vê sedsala golpêşiya me em jê hêvîne mizgînîkê bidine me kêfxweşîk kelecaneke gelkî da gelê me yê vê derê weke her kesî em jî berbendî vê mizgîniyê ne. Bi vê pêşniyazê wê 19 bajar û 27 navçeyên nû bên ava kirin.